بهتر جه 305 بار هلگرین ترکی تیده دیوارین کنکریتی بارکری بون جه ترکیه در باسی پارێزگەها ئیدلیبێ بوون و برف هیلا کو چەکدارên rejima Esed ji çekdarên grupên İslamî li parêzgeha Idlibê û gundewarên wê cuda dike çûn û derbasî xala çavdêriyê ya tênaskirin bi Tel El'Is li başûrê Helebê bûn. Ajansa Smart ya Sûrî ragihand ku 306 bar hilgirên Tirkî her yek bi 3 dîwarên konkrêtî barkirî di dergehê Keferlosîn re derbasî parêzgeha Idlibê bûne û beref xala çavdêriya Tirkî Tel El'Is ve çûne û eger heye ku beref her yek ji xala Tuğan û sermaniya çavdêriya Tirkî ve jî li rojhelatê Idlibê biçin. Li gorî ajansa Smart ku biryara rojane 40 bar hilgir derbasî parêzgeha Idlibê bibin û li ser çend qonaxan ew dîwarên konkrêtî wê werin danîn û eger amazin ew e ku Tirkî hêla di navbera çekdarên rejima Esed û çekdarên grupên İslamî hemiyê konkrît bike. Ew yek bûye cihê metirsiya welatiyên Sûrî ku welatê Tirkiye dixwaze derdora parêzgeha Idlibê konkrît bike ta ku di paşarojê de parêzgeha Idlibê bi temamî tevlî Tirkiye bike. Rojnameya Elwataniya bi ser rejima Esed ve ragihandiye ku Tirkiye dixwaze grupên İslamî lê Idlibê ji rejima Esed biparêze. Bi taybetî piştî ku hazirî ji aliyê rejima Esed ve hatiye kirin ku êrişî Idlibê bikin. Hin çavdêrên siyasî jî dibêjin matirsiyek din heye ku welatê Tirkiye grupên İslamî hemiyan di parêzgeha Idlibê de kom bike ta ku roj bi roj û gav bi gav grupan arasteyî hev bikin û şer û pevçûnên navxwe di navbera wan grupan de durist bibe ta ku bi xwe hev tune bikin û yên ku bimînin wê ji aliyê Rûsyê û rejima Esed ve werin armanjkirin beramber wê yekê eger heye ku Tirkiya parêzgeha Helebê ya aborî birêve bibe. Ku bû yekê sîmayên Sûriyaya nû ya dabeşkirî di navbera hêzên navdewletî û herêmî de wê bêhtir were diyarkirin bê ku tu grupên İslamî çekdar bi hêz lê Sûriyê mabin.